Rojava, bajarê Hesekê, Girê Kewke, Newroz, Koma Tolhildan. Koma Tolhildan hate damezrandin di sala 1987 de bi navê Koma Cezirê. Di bin şert û mercên gelek zor de û di bin fermana qedexebûnê de ji girtin û lêdan û zindan û tevî wilo hate damezrandin. Rojavayê Kurdistanê şoreşek nûjen jiyan dike. Şoreşa rûmetê ye. Şoreşa azadiya civakê ye. Û Koma Tolhildan jî beşek ji vê civakê ye. Ji lewra cihekî taybet di nava şoreşê de girt. Ji deng û awaz, ji helbest û stran û şano û dîlan. Çepek, çepek! Ha! Rabin, rabin bi hev re kar bikin. Rabin, rabin dîrokê nû bikin. Rabin, rabin bi hev re kar bikin. Rabin, rabin dîrokê nû bikin. Li Rojavayê Kurdistan bayê azad in em. Lê dikin ava dikin em şoreşa gelan. Li Rojavayê Kurdistan bayê azad in em. Lê dikin ava dikin em şoreşa gelan. Rabin, rabin. Koma Tolhildan kar û xebata xwe û çand û hunera xwe heta roja îro berdewam dike û berhemê xwe ro bi ro zêde dike û di dilê gelê xwe de jîn dibe. Belê temaşevanê me hêja û delal, bi dawiya vî bilgefilmî em bi hêvîn û we demek xweş û geş derbas kir, heta careke din hûn bibînin di nava xêr û xweşiyê de.